Belê temaşevanên hêja êvara we hemiya bi xêr be, biborin problemeke me ya teknîkî îro bi derket, em rastî wê problemê hatin. Em ê careke din lêborînê û ducarî û sêcarî em ê ji we bixwazin ji ber ku me gotibû saet heştan û bi rastî jî demek derbas bû me nikarîbû ew problemê xwe yê teknîkî çareser bikin ta vê kêlîkê mîvanê me jî hazir e her wiha hazirî bo ku heme pirs û pirsiyarên me jî biborin bersivê bide. Mamostê me yê hêja birêz Hewas Egîd mîvanê me ye, endamê Desteya Danûstandinê di hundirê Opozisyona Sûriyê de, her wiha endamê Hey'a Siyasî ye di Hereka El Islah El Kurdî di Sûriyê de. Em berî destpêkê yanî berî ku em mîvanê xwe jî derbazî hundirê şaşê bikin, hundirî televîzyonê bikin, em careke din bi rastî lêborînê dixwazin. Em ê hewl bidin ku bi hevdu re ji mîvanê xwe bipirsin bê ku însan tecawiza rûmet û kerameta hevduyî şexsî bike. Em ê derbazî heme pirsên nazik, pirsên wisa giran, pirsên yanî xwedî hizir, pirsên ku em bikaribin ji hevdu sûdê werbigirin, em ê mamoste Hewas Egîd beşdarî televîzyonê bikin. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas serçava mamoste. Her bijî mamoste Hewas Egîd. Di destpêkê de ez ê têbînî û hinekî pêşgotinan û naskirina birêz Hewas Egîd her wiha pirsên me di derbara mihawirên ku em îro li ser biaxivin jî em ê bînin ziman. Belê em di ku de dest pê bikin birêz Hewas Egîd em ê bi xêr hatina mîvanê xwe careke di bikin. Êvar baş temaşevanên hêja, temaşevanên me yên bi rûmet, bînerên delal di programa Heftenameye de li ser ekrana Rewşen TV careke din em li pêşberî we ne. Di nava vê hefteyê de em mîvanekî ji we re beşdar dikin. Mîvanekî ku xwedî erk, xwedî tecrûbe, mîvanekî ku bi rastî rastî gelekî bûyerên siyasî û emnî hatiye, her wiha heps xew kiriye, di heyet û desteya siyasî de astên bilind di siyasetê de xebat kiriye. Bi navê xwe, bi navê dost û karmendên Rewşen TV em bi xêrhatina mîvanê xwe dikin, bi xêrhatina we hemiya dikin. Em dibêjin dostên hêja li Rojavayê Kurdistanê ka çi diqewime, bûyer û rûdawiyên germ, çi zerara Kurdan li Rojavayê Kurdistanê tê de hene, di nav vê rewşa heyî de û têkçûyînên mezin de ka gel û miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê çi dixwaze? Ma tenê gelê Kurd di navbera her du aliyan de PYD û ENKSê de ye, ka rewşenbîr û civaka sivîl ku bikaribin li gel tevgera siyasî bi hev re vê tevnê û vê qederê bi hev re binivîsînin, heya kîjan derecê partiyên me yên Kurd çi li aliyê ENKSê bin û çi jî li aliyê PYDê bin xwediyê siyaseta estratejîk in bi me re û ne girêdayî ecendeyên derdora me ne û ecendeyên herêmkî ne. Îtîlafa Sûrî hewldanên xwe dike ku hewldanên xwe hewldanên nijadperestî û bi qirêj li hemberî Kurdan van astan ji siyasetê bi kar tîne, dixwaze ENKSê ji desteya danûstandinan bi dûr bixîne. Çima nûnerê ENKSê gel û di nav opozisyonê hate bi dûrxistin, wê gava ENKSê bi dûr keve gelo wê çi bibe, çi qedera Kurda wê çi be, hêza opozisyona Sûrî wê çi be, em ê çawa xwedî helwesta ENKSê ya netewgir bi derkevin, lêvegera siyasî a ku di dema dawî de van rojên dawî de di navbera her du layanên Kurdî de hatiye îmzekirin, ew merceya siyasî gelo em ê çi jê hêvî bikin li wê merceyê? Van pirs û pirsiyaran em ê li gel mîvanê xwe îro mîvanê me birêz Hewas Egîd re em ê parve bikin. Mamoste Hewas Egîd tu bi xêr hatî careke din. Spas serçavan mamosta rêz û silav ji te û temaşevanên hêja re. Lê dost û hevalên hêja mîvanên me, mîvanên qedergiran, Hewas Egîd bi xwe di sala 1981 an de li bajarê Mebedê li wek gava şaş bê wê ji min re durist bike ku girêdayî parêzgeha Hesekê ji dayik dibe, Majister di pêwendî û têkildariya navdewletî û dîplomasî de bi dest xistiye, endamê Desteya Siyasî ya Hevbendiya Niştimaniya Sûriyê ye ya ku li Tirkiyê cihê sereke. ji xwe re danî û hilbijartiye. Her wiha birêz Hewas Egîd nûnerê ENKS'ê ye jî û endamê desteya siyasî ye di Hereket el-Islah el-Kurdî Sûriye de. Mamoste cara siyemîn û çaremîn em ê bi xêrhatina te bikin. Spas serçava bes bêguman tevî ez dixwazim tiştekî serast bikim ez wek nûnerê encûmanê li desteya danûstandinê de ez ne endam desteya siyasî a Tîlafê de ji berî demekî ez endam bûm piştî bûyerê 2019 û tevlîbûna min wê şandên peywendî û têkiliya bin çavdêriya serokê Fransa de ê navbêna Encûmana Niştimanî Kurdî û her wiha rêvebiriya xweser hinekî hûn dizanin astengî hatin piştî wê bû sedem em nekarî ez derbasî Tirkiyê bim seb wê yekê ez nema endam im desteya siyasî a Îtîlafê de Îtîlaf yek ji hefta wek endamtiya xwe li hundirê desteya danûstandinê de dibîne. Desteya danûstandinê hinekî firehtir e, meztir e ji Îtîlafê. Baş e mamoste, di desteya danûstandinê de heya ana tu biryarên te bi dûrbûna te derketine biryar ji aliyê Îtîlafê de ku te dûr xînin ji vê meselê? Bêguman biryarek ji yek alî hatiye standin ji qîbelê serokê Îtîlafê. Ew biryar bê di tiştê wê ê şaş hene. Yek jê bêl Encûmana Niştîmanî Kurdî vegerê, di du bêl desteya siyasî û her wiha desteya serokatiyê a Îtîlafê bi xwe vegerê biryarek yek alî ye. Ew biryar bêguman Nerîna Encûmana Niştîmanî Kurdî li ser zelal e. Namek Encûmana Niştîmanî Kurdî radestî Serokatiya Tîlafê kir. Her wiha civatek taybet hat danîn li ser gelek xala û nav wê de jî xala dûrxistina biryara dûrxistina nûnerê Encûmana Niştîmanî Kurdî li hundirê Îtîlafê de a gorî peymana navbêna Îtîlafê û navbêna Encûmana Niştîmanî Kurdî de Encûman ciyê xwe tê de digirê. Encûmanê bi zelalî got wextê ev biryar cîcî bibê ti mane şirîkatiya me bi hundirê îtîlafê de namînê wê hingê nerînek encûmanê zelal Mamoste em ê li ser du mehwera biaxivin. Mehwerek de ENKS'ê li gel opozisyona Sûriyê a ku ana tê naskirin bi navê El Îtîlaf li Wetenê Sûriyê û aliyê dijî em ê mehwerê duyemîn bidin nasandin li gel mîvanên xwe. Têkildariya di navbera ENKS'ê û xweşîtiya ku li ser erdê dibe em ê du mehwera bidin meşandin. Lê di destpêkê de tu biryar te got biryar wisa derketine gelo daketine medya lê tenê yanî biryarek şefehî ye di navbera xwe de îtîlafê kiriye. Na biryar biryar fermî wek serokê Îtîlafê, serokê Îtîlafê namek şandiye ji desteya danûstandinê re li hundirê wê namê de dibêje em nûnerê ez ê nûnerim hewas em diguhorin bi kesekî ereb wek xelkê Himsê ye ew biryar fermî teblîxî Desteya Danûstandinê kiriye. Wek min got siba civatek Desteya Danûstandinê heye. Ne Desteya Danûstandinê xwe jî nekokî ne gelkî mezin hundirê wê de hene. Sê beş ê Desteya Danûstandinê civata hazir nabin ji heyva 11 2019 heta îro bingehê wan nekokiya girêdayî bûn kesê serbixwe ê li hundirê desteya danûstandinê û civata fireh a tê de çêbû Îtîlafê û hinek grûpên çekdar pê re dijî wê civatê sekinî sedemê wê wekî dibêjê niha kesnê serbixwe ê li hundirê ê Îtîlaf wa bi xwe re civînê ew minesatên dî Mosko, Qahîra, Tensîq wa qebûl nake ew dibêjin ew ne rewa ne ê rewa ê civata heyva dozda de çêbû ê hatin hilbijartin heşt kesê dî hatine hilbijartin ew her heşt wê nûnertiya xwe li hundirê desteya danûstandinê de bîn. Ev biryar Hewas yanê yanê li gorî li gorî protokola ku navbera îtîlafê de û navbera ENKS'ê de hatiye nivîsandin ew pro yanê protokol divê însan li wê vegere. Gelo Ereb, Ixwan kesên wek endamdar di hundirê vê îtîlafê de gelo dikarin bi tena xwe bi serê xwe bikaribin şexsiyeteke yan jî nûnerê ENKS'ê biguherin? Evaya ne heqekî rawa ye. Çawa ENKS'ê razî dibe gelo? Baweriyê min de ez dibêjim du aliyê wê hene. Alîk jê vê em ewil yanî em em şer nekin şrexnê. û vê em hinekî bi serfirazî jî tiştê kêmayê men jî hene em bêjin heke em îtîrafê bi kêmayê xwe nekin baweriyê min de em nikarin pêşveçûna jî cî bikin. Yek tiştê sereke ê em ser mezin bûne vê em bikarin destpêkê xwe rexin bikin ji berî ji xeynî xwe rexin bikin. Baweriyê min de ew kêmayî hinekî em jî dirahêjin mesûliyê wek Encûmana Niştîmanî Kurdî. Yani yani bibûre kek hewas ez dixwazim îro tempoya min û te em yani pirs û bersiv bi wisa ji bo bêtir em bikaribin di nav gotinê te de xwendinên wisa diyaloga ana tu dikê em em baş fêm bikin. Baş e yani tu dibê em xwe rexne bikin gelo ew rexneyên tu dibêje yani em bizanibin ku nakokî di navbera laşeyê ene kesê xwe bi xwe hene li gel têkildariya xwe li gel îtîlafê? Ne ez ne wê dibêjim yanî ene kesê bi dawiyê de bêguman ene kesê ene kesê bi xwe îtîlafek e. Komek partiyên siyasî, kesên serbixwe li hundirê wê de ne. Nerînên cuda cuda li hundirê civatê wê de tên giftogokirin. Lê biryara dawî a derdikeve ew biryar partiyên siyasî, kesên serbixwe, nûnerên civaka sivîl Ew xwedî ne li wê biryarê. Nabe kesek bêje ev biryar ne a min e. Ji mafê min e ez li hundirê civata encûmanê de nerîna xwe bidim. Lê nerîna ser bikeve ew nerîn ez wek nûnerê encûmanê vê ez xwedî lê derkevim û ez berevaniyê li ber bikim. Ez ne wê dibêjim qet a min got em rexnê li xwe bikin. Ez ya têkildariya nabêna me û opozîzyonê bi demekî dirêj de ez dibêjim Em gereke rexnê li xwe bikin, hek me bikare em sînora danin baweriyê min de wê zêdegavî nehate avêtin û ez dest pê bikim ji qonaxekî dirêj ne îro de yanî 2015 ya London wextê derket û me gelekî zehmetî pê re kişand û dû wê de em niha tên ser wê çawa me kariye em ruya London jî biguhorin baweriyê min de îtîlaf xwedî nederket li wê wesîqa nabêna encûmanê û nabêna nabêna îtîlafê de. Yek di du. Mamoste evaya ji çi tê? Ji qelsiya întîlcînsiya kurdî tê yan gelo derfet ji ene kesê re nebûn yanî? Na baweriyê min de tu rojê encûman ne qels bû. Encûman qels nebû. Hinek qelsbûna wê a a bi rastî em niha werin warê dî kurdî de li ser erdê çêbû ew qelsbûn jî sedemê wê hebûn. Yanî sedemê wê jî ew PYD û hevalbendê xwe ê ser erdê astengiyê dianîn pêşiya wê. Lê li warê siyasî û navdewletî de baweriyê min de yek rojê encûman neqels e û qels nemaye. Encûman her timî xurt e. Lê girêdayî bû baweriyê min de windabûna stratejîk fireh yanî ez sînaryo sînaryo yekê li cem he ê di duwê wê çi bê gelo sînaryo di duwê tefkîra zêde baweriyê min de heta îro jî em hinekî zehmetiya jê dikişînin û ew zehmetî baweriyê min de ne gelkî wê baş bê wê ne digelkî têkevê berjewendiyê ne encûmanê de û ne berjewendiyê miletê me de wextê em nekarin sînaryo yekê û di du sê Li pêş me ve diyar bê wextê li yekî de em sekinîn ê di duê em çi bikin ê siyê em çi bikin. Baweriyê min de bi wê ve girêdayî bû. Yanî tu hin derfetê bide ez dixwazim temam bikim mamoste Enyad. Fermo. Me got 2015 mesela London hat yek ji mişkilê û nerîn wek baweriyê min de hingê gerek hinek sînor jê re bihata danîn. Di do mesela Efrînê hat Me tê bîra min li hundirê hey'a siyasî de me telîqa edwê kir, me elan kir heyv û nîvê em nema civata rûniştin, piştî heyv û nîvê dîsa encûmanê biryarekî vegera bê çareserkirina meselekî. Mesela serê kaniyê hat dîsanê me biryarek stand û telîqa edwê kir dîsa vegera û bê bê çareserkirina mesela. Baweriyê min de ev bûn sedema hinekî zêdegavî li aliyê Encûmana Niştîmanî û her wiha derheqê herêmên Kurdî de hatin kirin. Em bêjin sînarwê herêmên Kurdî peymana nabêna encûmanê û nabêna îtîlafê de dibêje herêmê Kurdî taybetmendiya wê heye. Nabê kesek destwerdanê li hundirê wê de bike û nabê kesek rêve bibê vê xelkê wê deverê wê deverê rêve bibê. Lê em dibînin îro xelkekî beyanî ji hemû rengên cuda cuda îro tên herêmê herêmên Kurdî de destdirêjiya dike û destwerdanê dike. Û ew sedema sereke bû belkî hinek astengiyê dihatin pêşiya me dê ji ber Cimîya Umûmî li New Yorkê bi fireh teqrîrek fireh ser Efrînê me me ez bi xwe hazir bûm û me pêş pêşkêşî nûnerên civaka navdewletî kir Yekîtiya Ewropa de teqrîrekî fireh û li wê dê de me pêşkêşî nûnerên wek dibêje Yekîtiya Ewropa û desteya wê siyasî kir. Ev hemû baweriyê min de. Bûn cihê nekokiya nabêna Encûmana Niştîmanî Kurdî û nabêna hevpeymana opozisyonê. Mamoste Hewas Egîd, ev muarada erebî a ku nav lê dibe erebî yanî îro li gorî şert û mercên navdewletî em dibînin li seranserî xarîta Sûriyê siyasî û eskerî îro ev muarade ketî derfeteke ketî qurzîkeke teng û tengasî lê hatî kirin. Gelo ev wêrekiya han ji ku derê tînê? Ji qelsbûna şert û mercên meydana kurdî ye? Heya tê guhartinên wisa li gorî mezaj û kêfa xwe dike, ev wêrekî gelo ji ku tê? Yan hinek însan in, dewlet in hene, etraf in dwelî îqlîmî hene piştgiriya vê meselê dikin ku bikaribin rola enekesê ya bêtir jî ya siyasî dîplomasî li ser asta navnetewî qels bikin. Yani ev wêrekî aliyê muarada ji ku ve tê? Muarada bi xwe îro ketî tengaziyên zor giran. Fermo. Baweriyê min de ne girêda ji xwe du tişt girêdane. Yek jê vê em ji bîr nekin dehê sala rejîmek stemkar, rejîmekî yek alî, rejîmekî li mecliyê xelkê de siyaseta çanda cidabûnê çandiye û gelek ji wa kesê do nûnerê wê partiya yek alî bû, xwediyê wî mejî bû, îro opozîsyon in. Yanî ew mejî Sala jê re divê heta werê guhortin û bi rastî me gelek zehmetî û astengî dîtine li pêşiya giftogoyê li va mesela de. Ev yek di du pênc hêzên navdewletî îro li hundirê Sûriya de heye. Her hêzek navdewletî edewat ni wê yan destek ni wê li ser erdê çêbûne. Yanî çi beşê siyasî de çi li beşê leşkerî de. Bêguman baweriyê min de tiştekî nema veşartiye. Îtîlaf bi hukmê hebûna wê li Tirkiyê, îtîlaf bi hukmê piştgirtina wê a ji Tirkiyê ji ber Tirkiyê wekî dibêjê bi zelalî ewa a îro maye piştgirtina wê dike. Bêguman biryara Tirkiyê li ser îtîlafê li gelek asta de tê meşandin û nerîna Tirkiyê ew e a rêveçê û ew e ya ya sereke li hundirê îtîlafê de ez dikarim bêjim ji 2000 û nîva 2018 heta îro de ew bi rastî tesîrek wê û bandorek wê gelekî mezin heye. Baş e mamoste li tersî wê. Gelo ev tensîq, ev hemahengiya di navbera ENKSê û û yanî cemaeta Îxwana û partiyên din û kesên dî di hundirê îtîlafê de. Gelo yanî em yanî wek dibêjê li gorî li dûrî gotinê yanî wek zewac metehe çêbûye yan jî ji ji boyî projeyeke demdirêj û stratejîk bû ji boyî Sûriye bibe dewleteke azad û demokrat yanî yan ecindên Îxwana rojane têne guhertin yan wan li gel Kurdan merhelek tektîkî îstîxdam dikirin. Yanî gelo ev dan û istandinên Kurdan li gel Îxwane nayê wê wateyê ku însan bi rastî muraceat xwe yên neqdî şamîl mezin bikin. Niha bi rastî mesela Ixwana yanî ez hinekî muxtelif im mamoste ji ber nûnertiya Ixwana li hundirê îtîlafê de nûnertîk zeîf e. Lê êj baweriyê min de hinek hene ne yanî ji ixwana muzawedê li ser ixwana dikin wek çawa demekî xelkek hebû muzawede ser behsiya dikirin eynî wilo xelkek heye muzawedê ser ixwana dike yanî hek mesela têkilî bi ixwana re bê baweriyê min de ixwan wek partîk siyasî tu dikarê li hinek tişta de hinek hevkirin peyda bike lê ew ê hatine bê xelfiya siyasî Dûrî wekî dibêjê têkilî û peywendî û bê naskirin ji rewşa Sûrî bi giştî re hatine tinê wekî dibêjê derfetek hatiye û nûnertiya xwe yan cihê xwe dîtine li cîkî de ew a xirab in. Yanî ixwan hinekî tu dikarê bi pêşerojê de kesek nikarê rola ixwana tune bike. Ixwan partîk siyasî ye, ew partiya siyasî bi deha zehmetî em hemû dizanin hundirê Sûrî de dîtiye gelek xalên em û ew ne wek hevdû difikirin hene rast e û ew tebîî ye li siyasetê de ji xwe nabê yek partî yek alî hebê li hundirê meselê de û li hundirê opozisyonê de jî nûnertiya ixwana nûnertîk zeîf e ne ew nûnertiya xurt e wek em dibêjin wek min got mişkila me li cem Lê mamoste hemî hemî kesên Hemî kesên derdikevin ji Nesr El Herîrî de bigir ta kesên din ê opozisyonê, nûnerên wan li derve, rewşenbîrên wan, îlama wan, ragihanda hemî tiştên wan gava em diaxivin di çerşûv û koneyê Îxwan El Muslimîn de hemû diaxivin. Yanî nirîna îxwana û nirîna kesên diaxivin û nirîna nîzamê hemî di çerşûva qirkirina gelê Kurd û mafê gelê Kurd û mafê wî û netewî ye. Gelo em vegerin pirsa xwe ya yekemîn mamoste. Yanî sebeba bidûrxistina we hinek gelekan nivîsand ji aliyê wan de bêtir me teqîb kir, me li ser rûpelên wan û Facebook û Twittera wan jî gelekan yan jî hinekan nivîsandiyê bêhna wê yekê jê tê dibê gelo îhtîmalek mezin heye ku bidûrxistina birêz Hewas Egîd ji desteya tefawudê yanî pirsgirêkên şexsî bin tiştekî wisa heye yan bingeha wê bi rastî tam siyasî ye fermo. Pirsgirêkê şexsî wek min got yanî pirsgirêk şexsî û 2019 de heyva çara piştî ez yek ji endamê şanda Encumana Niştîmanî Kurdî bi şandê danûstandinê wefdê îdara zatî bi dawa Parîsê gumana min de wekî dibêjê Tirkiye pirsgirêkê Tirkiye hene û zelal e eşkere yanî ji 2019 heyva çarê heta niha Em dizanin Tirkiye silsilek mesele kirin. Baş e ew ê bêje kesayetiye wek hewas. Ez ê hinek nimûne bêjim. Yanî ne ne mesele ne hewas e hinekî zêdetir e Tirkiye bi Encumana Niştîmanî Kurdî netîca gelek xalên nerîn û siyaseta Encumana Niştîmanî Kurdî cuda ye. Encumana Niştîmanî Kurdî tim û tim karê xwe dike ser esasê parastina berjewendiyê berjewendiyê miletê Kurd li hundirê Sûriya de. Ji ber wê yekê mesen ez ê ez ê sê çar xalên piştî wê bêjin. Yek ji mercê wa ez dûr kevim ji lijna distûrî. Bes nûnerê encûmanê ê bedîl ê hatin dûr xistin ji lijna musaxar a piçûk. Yek. Di do hikûmeta demkî hat çêkirin. Navek hebû pêşniya hat pêşniyarkirin wek wezîr li hundirê hikûmeta demkî de. Ew nav hat dûrxistin nehat qebûlkirin. Mumesiliyatê îtîlafê ji derve hatin danîn. Sê nav hatin pêşniyarkirin yek ji wan her her sê nava jî nehatin qebûlkirin. Yani ev hemû navê wan ne hewaz bû. Mişkileyê wan ne hewaz bû. Yani nûnerên Encumana Niştîmanî Kurdî bû. Mişkile hewas cem min ciyê serbilindayê ye, serfiraziyê ye. Ez li vê dê bi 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 rastî yanî bi tewadu serê xwe jî tewînim. Hek min karî ez bihêlim Ez bim riya min re namên ê ê qenc û ê xirab jî ji derheqî miletê Kurd de werê danîn. Îzen ew dihêlê ez damîrê min gelkî rehet bê min kariye ez nûnertiya Encûmana Niştîmanî Kurdî Mamoste Hewas Egîd, miletê Kurd jî miletê Kurd jî şahid e li ser van bûyerên dibin ku bi rastî tê xuyakirin girêk pirsgirêk ne meseleke şexsî ye, pirsgirêk meseleke girêdayî nivîs û gotar û helwesta gelê Kurd e. Baş e mamoste em em xuya dikin yan jî du ana di nav axaftinê te de tê xuyakirin ku perdeyek heye lîstikvanên li paş perdê hene ew wek dewleta Tirkiyê yanî dema dûrxistina te ji hundirê îtîlafê ne tenê ji hundirê îtîlafê Her wiha dewleta Tirkiyê jî dextê û zorê tîne ser ENKSê bi taybet di rêyên îtîlafê re û tê xuyakirin neynika siyasetê wisa dibêje ev bi taybet hate meydana siyasî piştî ENKSê danûstandinên xwe li gel îdara zatî bi rê xist û pêş de bir û şerha kurdî jî bi rastî pêşwazî kir ev danûstandinên dibin. Çima ev dextên dibin di demeke hesas de hatin piştî ENKSê û Îdara Zatî li hevdû kirine. Mana xwe ev zor û zextên dibin girêdayî yekrêziya mala kurdî ye. Çawa tu dikarî van her du hala hevdû ve girêdê fermo? Baweriyê min de hinekî ew beşek jê rast e lê vê hinekî em li mesela tarîxê vegerin. Yanî Encûmana Niştîmanî Kurdî ne cara yekê ye danûstandina li Îdara Zatî yan PYD'ê re dike. Hûn dizanin sê peymanê me li carna bi navê Tevgera Civaka Demokratî wextê navê wa bi wî rengî bû pêre hebû carna navê Meclis Xerbî Kurdistan Encûmana Rojavayî Kurdistan pêre hebûn û em hingî jî endam bûn hundirê îtîlafê de û heta 2015 jî nûnerên PYD hatin Tirkiyê û danûstandin wekî dibêjê 2014 jî danûstandin hebûn. Hingê ev astengî bi rastî nedihatin pêşiya me wek Encûmanên Niştîmanî Kurdî. Lê derfet hat guhortin. Ew derfet piştî hinek eşkaliyat çêbûn, pênc hêzên navdewletî hatin ketin, bi îşkere îro dijî bi zelalî Tirkiye dibêje dijî danûstandinên Encûmana Niştîmanî Kurdî û îdara an partiyên niştîmanî ê nêzîkî PYD'ê her wiha dijî kar û xebat û nerîna Encûmana Niştîmanî Kurdî li pêşeroja Sûrî û rengê çareserkirina wê ye û evê helwestê naveşêrin, îşkere dibêjin. Ji ber ew xwediyê wê helwestê ye, bi dawî tu dibînî hinek li hundirê opozîsyonê de jî dibin dirahêjin wê helwestê û xwedî lê derdikevin. Xwedî li wê helwestê derdikevin. Ma Medî Nesr el-Herîrî çi derbara danûstandinê dina Medî Nesr el-Herîrî mamoste çi got di nameya xwe ya ji bo Amerîkana şiyandiye a ku tê de rexneya enekesê dike li ser têkildariya xwe li gel îdara zatî û dibêje hemî kesên nîzîkdarî vê îdarê bibin em ê wan bijmêrin weke teror weke wan. Evaya tiştin xeter ne yanî li ser mesela danûstandinê şerakete di navbera enekesê û îtîlafê de. Baweriyê min de ew meselek civatekî de baş giftogo li ser hat kirin. Li wê civatê de ez jî hazir bûm yanî ji ber hinek xalên cida cida hatin munaqeşekirin. Ev yek ji tiştê jê hat pirsîn bi işkere jê re vî û baz da û got min ne ser Encumana Niştîmanî Kurdî gotiye min mebesta min ew peymana nabêna Partiya Îrade Şebiyê ya Qedrî Cemîl û Rûsya de û me jî zelal jê re got me got wextê tu wê dibêjê îzen tu dibêjê Emêrka tîror e wextê Emêrka tîror bê tu çawa ji Emêrka dixwazê fişarê bike û mesela çareserkirina siyasî jê re vî. Mamoste yanî yanî yani bibire bibire yanî Amerîka Amerîka teror e, Macron teror e, Fransa teror e, Rûsya teror e bi mirîna ixwan e. Yanî ev hemî dewlet û dan û istandin û ew dezgehên navnetewî îro serdana Kurdistanê dikin ev hemû teror in. Tenê Nesr el Herîriyê me yî bejin zirav ew ya ne teror e gelo? Baweriyê min de wek min got yanî ez bersiva wî dibêjim ew jê direvî got mebesta min ew peymana nabêna Îrade Şebiyê Qedrî Cemîl û wa de çêbûye û hûn dizanin helwesta me ji berê de jî yanî ne ne tiştekî nihe ê me nerîna me wa ji mesela tîrorê li gelek xala de li gelek civata de me li hev nekiriye em li beramberî hevdû rabûne em dijî hevdû rabûne wek helwest ê me em dibînin ew grûpê civaka navdewletî ew destnîşan kirine tîror ew grûp tîror in. Dawî de ê têkiliyê bi wa grûpa re dike ew xwe dixe xala tîrorê de. Ê me tu têkiliyê me bi wa grûpa re nîne. Belê. Mamoste em tim gengeşiya me bi rastî em dixwazin wisa jî berdewam bike. Di mektûb di nameya Nesr Herîrî de a ku ji bo Mike Pompeo şiyandiye tê de daxwaz dike ku Amerîkana û dewletên tehalufê derfetê bidin îtîlafa Sûrî a muarid nav lê dibe, derbazî Rojhilatî Firatê bibe li wê derê radestî wan bikin û tê de dinivîsîne ku dibêje em dixwazin welatekî Sûriyê welatekî yekbeş, yekê welatekî demokrat, welatekî tê de aştî û aştîxwazî hebe û her wiha bi rengê aştene li gel cîranê xwe bijîn û sîsteme û nîzameke demokratîk tê de heme milet û mezahib tê de bi hevdu re kar bikin. Ev mînaka ku dibêje di nameya xwe de bi rastî însan li xwe mikur nayê, însan li xwe fedî nake. Yanî ez dam di aliyê siyasetê de diaxivim. Gelo eva ya çawa tecrûba xwe ji bîra dike li Serêkaniyê, li Girê Spî, li Efrînê tecrûba herî mezin. Eva ya çawa dikare xwe re bi xwe bikenê berî ku bi alemê bikeve. Fermo tu çawa telîq dike xwendina te bi taybet ji vê vê feqerê re çi ye? Fermo. Yek hinekî tişt em wek rastîkî wekî dibêje bi hevdû re giftogo bikin. Yanî îtîlaf timamê xwe nikarê li eskerekî wayê li ser erdê mom bike. Yanî ew mesela tebeniya wê yê siyasî tinê bikarê bazarna ser hesabê beşê dî ê opizyonê bike. Ji ber îtîlaf nikarê çixarekî bidê eskerekî. Ê nekarê çixarekî bidê eskerekî wê çawa bikarê wê çawa bikarê emra lê bike û ew esker jî nebin imreta îtîlafê de. Ev rastî ke do ji berî sê rojan nûnerekî îtîlafê ê li hundir de bi zelalî dibêje dibêje em nikarin yek gotinê em ji hacizekî çin hacizekî misteedin me bigirin. Yanî hek Tirk wa derbas nekin yek ji wan nikarê derbas bibe hundir de. Yanî ev derbasbûna derbas bê hundir de jî bi Tirkiyê derbas bê, bi erêkirina Tirkiyê derbas bê û Tirkiye wekî dibêje rê li ser erdê ji wa re rehet dike. Ne bi Tirkiyê bê yek nikarê derbas bê û nikarê yek hukmî li yek eskerî bike. Ji ber ew esker ne temwîla xwe jê stênê û ne baweriya wî wê rûya siyasî Mana xwe mamoste mamoste hewas mana xwe win wek enekesê dema dan û standirê dema win di hundirê yanî odeyên elektronî de bi hevdû re didin distînin mana xwe ewraq di hundirê yanî li ber destê we gelek ewraqê we hene. Yanî hûn dikarin radestî ser çavê va bixînin û jê re bêjin gelo hûn nikarin xwedîtiyê li eskerekî bikin, li fesîlekê bikin li hundirê Efrînê û deverê dî de. Hûn çawa dikarin xwe bidin nasandin ku em temsîla vî gelî dikin? Yanî di destê we de jî gelek ewraq hene. Gerek ene kesê jî van ewraqan hemî bi kar bîne ji bo siyaseteke lêvegerê çêbibe û îtîlaf îstîfrad neke bi wan qeraratên xwe. Yanî îro bi dûrketina birêz Hewas Egîd çêbû, sibe wê bi dûrketina enekesê çêbe û sibe wê gelek bûyerên nexweş derbas bibin. Bibûre. Bêguman ji xwe kaxet gelek destê me de hene, gelek sînaryo li pêşiya me ne. Derfetên fireh pêşiya Encûmana Niştîmanî Kurdî vekiriye. Encûmana Niştîmanî Kurdî îro bi serê xwe ne tenê bi riya Îtîlafê, bi serê xwe beşeke li hundirê desteya danûstandinê û emeliya siyasî giştî ya gor biryara 2254 dibe. Encûmana Niştîmanî Kurdî têkilînî wê baş civaka navdewletî timamî re hene, çi bi Rûsya re, çi bi Amerîka re, çi bi Yekîtiya Ewropa re, her wiha li welatên Xelîcî re, welatê Ereba re, çend welatê Ereba re têkilînî wê baş beşên cuda cuda ê opozisyonê re heye. Dawiyê de hûn dizanin Encûmana Niştîmanî Kurdî dema dawiyê de yanî mesela cibha eniya aştiyê û azadiyê wekî dibêjê ragihand û û her wiha wê berdewam bê va gav û têkiliyê xwe de tiştek nîne baweriyê min de em bikarin yan em jê tirs bin ji pêşeroja tevlî tevgera siyasî a Encûmana Niştîmanî Kurdî. Ême mixabin bi rastî ke yanî çarenivîsa miletê Kurd, çarenivîsa pirsgirêka Kurdî li hundirê Sûriya de girêdaye çareserkirina wekî dibêjê pirsgirêka Sûrî giştî. Ji ber wê yekê tu mecbîrî têkiliya hemî rengên cuda cuda ê miletê Sûrî re bikê. Ne mena wê wextê tu têkilî û tevlîbûna dikê bi wê menê wela her tiştî hûn wek hev difikirin, her tiştê hewa wek hev in. Ne, ne wilo e. Bêguman xalên wek hev jî hene em bikarin tê de gava bavêjin û xalên cuda jî û nerînên cuda jî hene. Li wa xala de bêguman kar û xebat jê re divê heta em bikarin nerîna Encûmana Niştîmanî Kurdî cîcî bikin heta em bikarin mafê miletê xwe li hundirê Sûriya pêşerojê de bikarin mafê wa çesif bikin ew wekî dibêjê ji arkê sereke ê Encûmana Niştîmanî Kurdî. Belê mamoste hinek dibêjin yanî di hundirê nivîsê xwe de yan helwestên gotarê xwe de dibêjin ku tirsa ixwanan, tirsa îtîlafê berfirehî û tirsa her wiha dewleta Tirkiyê ditirsên ku Kurd bibin yekdest, yek helwest, mala Kurdî were ser hevdu ku bibe nimûneya Kurdistana Iraqê. Yanî li wê derê heme muarada, opozisyona Sûriye, rikberiya Sûriyê derbazî herêmên Kurdî bibe û li wê derê bibe bingehek ji bo çalakiyên demokratîk, çalakiyên li dijî rêxistinên teror û dijî nîzamê ku ew heya ber ve Sûriyeke demokrat here. Tirsa wan ji wê yekê ku dubareya tecrûbeya Kurdistanê were Kurdistana Sûrî. Ew loma bêhtir li dijî vê helwesta han di navbera ENKS'ê û PYD'ê de disekinin. Fermo. Baweriyê min de ew metirsiyê wa çi bin, ew metirsiyê wa ême gereke wekî dibêjê em gelekî li ser wê meseleyê tevlî wekî dibêjê heqeke em hinekî giftogo û zelalkirina hinek mesail bikin. Ême baweriyê me de li hevkirina çi partiyên siyasî yan beşên siyasî ê cuda ê siyasî ji ber şaş neyê fêmkirin. Beşên siyasî ê cuda cuda çi Kurd bi xwe, çi Kurd bi Ereba re, çi bi Siryan û Aşûriya re, çi bi Tirkûmana re, çi bi Dirziya re, netewên cuda û olên cuda cuda li hundirê Sûrî de çi têkilî û lihevkirina siyasî nabêna wa de çêbê, baweriyê me de ew dikeve xizmeta çareserkirina pirsgirêka Sûrî giştî de. Hek em dibêjin pirsgirêka Sûrî û çareserkirina wê, kesekî bêje wê çareserkirin jê re hebê, bê çareserkirina pirsa Kurdî xwe gelkî şaş dike, xwe gelkî dixapîne. Hek ê bixwaze pirsa Sûrî gav tê de were avêtin û were çareserkirin, baweriyê min de gereke piştgirtina lihevkirina Kurdî bike ji ber ew dibê bingeh ji çareserkirina pirsa Sûrî giştî. Belê mamoste te anî ziman te got piştî bi dûrxistina nûnerê ENKS'ê di desteya tefawidê de te got civînek li aliyê ENKS'ê ve hate lidarxistin. Gelo ew civîn çi biryar hatin standin ya we çi nirîn da ku hûn bikaribin ev tiştê bûyî li hemberê derkevin û helwesta we ya dawî çi ye? Dema yekê ereb dikin nûnerê kurdan yan jî. Kursî û posta Kurda didin dest. Gelo helwest çawa ye, sûret çawa ye? Fermo. Nerîna Encûmena Niştimanî Kurdî zelal wekî dibêje gihayê de ev mesele wek min got siba civatek desteya danûstandinê ne timamî heye beşek ji desteya danûstandinê li wî beşî de ev xale dîsanê wê werê giftogokirin hê ew biryar cîcî nebûye ew biryar hek hat û cîcî bû nerîna Encûmena Niştimanî Kurdî Ti mana wekî dibêje şirîkatiya li hundirê îtîlafê de namîne û Encûmana Niştîmanî Kurdî hek carekî qebûl kiribê nema qebûl dike kesek nûnerê wê destnîşan bike û xelk wekî dibêje werê destwerdana li hundirê wek siyaseta Encûmana Niştîmanî Kurdî û hundirê rêxistina Encûmana Niştîmanî Kurdî. Gelo evaya hêvî ye yan fişar û tehdîd e? Ne namek namek fermî radestî serokê îtîlafê bûye vê vê vê. Ji aliyê we de yanî evaya gava em dibêjin gava yanî vê derê xaça pirsiyê heye dibe pirsê tu pirs dike em hemî pirs dikin gava wisa bibe û gava wisa be em bêjin îro wisa bû. Yani wek tê melûmkirin tê xuyakirin bi ber ve wî rengî ve diçe. Tiştê wisa gava bibe gelo ene kesê wê wê çi bike? Wê derketina wê, dûrketina wê yan jî nizam nirîna te ya nêzîk çawa ye? Encûmanê nama xwe de û bêguman encûman wek laşekî wê û em wek nûnerê encûmanê Em li encûmanê divegerin û biryara dawî ya encûman bistênê ew biryar wê bêguman em ê xwedî lê derkevin wê cîcî bibê û tê desthilata kesekî jî ser me nîne biryara em bistên. Ew biryar encûman. Baş e ji bilî sîleha ku win derkevin. Îro te jî anî ziman te ku ewraq di destê me de gelek hene. Ji bilî ku ev çeka han ku hûn bi kar bînin, ev posta han hûn bi kar bînin li hemberî îtîlafê, li hemberî sîstema navbera du kevaran de dewleta li pêş paş wan sekiniye. Bêtirî vê sîlehê hûn çi dikarin li hemberî van bikar bînin gelo? Yani her wiha divê hûn bêhtir bi ber ve yekrêziya mala Kurdî de biçin yan paralel karekî di bikin yan hûn derbazî tehalufin di û nû bibin weke çawa ene kesê cebhak di îlan kir Cebhetul Selam wel Hurriyê yani ev asoyên han em dixwazin wek ragihêr wek kesê hundirê ragihandinê de kar dikin em ji we bibêsin. Ev nakokiya ku lingekî we li aliyê Şerqê Furatê lingekî we jî li Tirkiyê yanî çawa tu dikarî vî suretênekî zelal bike mamoste fermo. Mamoste yek rojê me yek tişt ê em tê de me nexistine astengî li pêşiya yekrêziya Kurd. Tim û tim destê me dirêjkirî bû ji yekrêziya Kurd re û em berdewam bûn têkiliyê xwe û danûstandinê xwe beşên dî ê xelkê Sûrî ve. Me ti cara nehiştiye wekî dibêjê sedema têkiliyê me yî beşekî dî yî opozîsyonê re bibê sedem em yekrêziya Kurd cîcî nekin. Wek min got gavê dî sê peyman me cîcî kirin û em endam bûn li opozîsyonê de. Yanî nebû sedem em wa em wa peymana imze nekin. Me ew peyman imze dikirin û ew peyman em xwedî jî lê derdiketin û û hek em bigên wê derfetê ez dibêjim ji diyar e ji te re û û hemû gelê me re kî wekî dibêjê ê ne xwedî bû li wa peymana kî ew peyman cîcî nekirin. Îro jî Ême em berdewam in bi cîcîkirina yekrêziya mala Kurd, timamî mala Kurd ne tenê ev îro ev du beşên xelkek dî Kurd, Kurd ne tenê partiyê siyasî ne yanî hek em bêjin mala Kurd nûnerê civaka sivîl hene, kesê serbixwe hene, partiyên dî siyasî ji derveyî va her du îtara hene, ew jî karek û xizmetek jê re divê ser esasê em bikarin xwedî yek helwest bin, em bikarin zexmekî bidin cîcîkirina mafê gelê Kurd li pêşeroja Sûrî de û rêvebiriya dever û herêmên Kurdî ji ber tecribê isbat kir kesek bi tena xwe nikarê herêm û deverê Kurdî rêve bibin û nikarin mafê Kurd wekî dibêjê cîcî bikin û ez dibêjim nimûne gelek in û zelal in li ber çavê me niha em ser êşê Efrînê disekinin, êşê Serê Kaniyê disekinin, êşê Girê Spî disekinin û ev diyar in pêş çavê me hemiya be. Ême Baş e mamoste dibêjin dibêjin yanî ana xurt dost dilêbîsîne dibêjin ji ber destê enekesê yek di nava agir de ye yek ji boy dan û istandin ji boy berhevatina mala kurdî rastî gelekî zehmetî û çetinbûna tê li. Li gel îdara zatî li wê derê şert û mercên wan jî li wê derê zehmet in. Di xelek û mofirkin zor zehmet û giran re derbas dibin. Li aliyê dijî ku weke îtîlafê zextê dike. Ka ez nirîna Ruba Hebbûş ji te re bixwînim. Dibê Ruba Hebbûş naib reîs el-îtîlaf el-muarid newwehet bi enne el-meq'ed haza el-meq'ed ellezî yexus السيد حواس عقيد gotiye هو مقعد يخص الائتلاف والقرار المتعلق بالشخصية التي تشغل هذا المقعد قرار يتبع الأمانة العامة لوحدها وليس قرارا من رئيس الائتلاف. وأضافت ربا حبوش gotiye ku ولا توجد مقاعد مخصصة للمجلس الكردي أو لمكون آخر، فالمقعد يجب أن يمثل الشعب السوري ومن حق الائتلاف استبدال ممثليه في الهيئة بواسطة ممثلين آخرين. معناه مامۆستا ev protokolên ana tu qala wan dike di navbera ENKSê û îtîlafê de yanê ji binî ve tê binpêkirin. Ev çawa we li hevdû kiribû û li ser gotina ku Kurd temsîldar û nûneriya gelê Kurd di hundirê îtîlafê de dikin. Evaya bi rastî hem di warê menhecî de, di warê seqafî de, di warê siyasî de, di warê exlaqî de însan nema bawer dike. Yanî em wek şaria Kurdî em em nizanin ka çi dibe gelo. Dizanê du tişt hene mamoste Înat. Ez hêvî me derfetê bidê ji ber em bikarin zelal bikin. Ya yekê peymana navbêna Encûmana Niştîmanî Kurdî û Îtîlafê de dibêjê du nûnerê wê li Desteya Siyasî ya Îtîlafê de he, nûnerekê wê cîgirê reîsê Îtîlafê ye. Mesailê dî hebûna Encûmana Niştîmanî li warê rêxistinî de, hebûna Encûmana Niştîmanî Kurdî Li hundirê îtîlafê de vê ne kêmî jimara wan ne kêmî hebûna Kurd ne kêmî 14 bê. Encûman 11 û sê kesê dî hingê serbixwe hebû û niha 16 kes in. Yanî îro heke em bêjmêrin 16 kes in. Bêjê vê tu cara jimar kêmî 14 kesa çênebê. Gorî wê jî dibêje taybetmendiya herêmê Kurdî hene. Em werin ser mesela desteya danûstandinê û tu hêvî tu derfetê bidê hinekî teqîb. Yanî Rûba rêz û hurmet jê re wek hevalekî minî ezîz e yanî Rûba baş têkilî wek dibêjim bi pev re hene. Rûba hinekî belkî nih tevlî karê siyasî dibe. Yanî delîl jî hê emana am û û muhima emana am û hey'a siyasî şevdû nas nake. Yanî emana am mesûl e li ber guhortina muwezifekî de, li ber danîna muwezifekî de muhima wê muhimek rêxistinî ye. Îşê emana am ji guhortina nûnerên siyasî nîne. Biryara guhortinê nûnerê siyasî desteya siyasî didê. Û ev biryar jî ne desteya siyasî standiye. Tekane serokê îtîlafê standiye. Nizanim çi îşê emana am jê ketiye. Ev alîkî. Aliyê didwê, aliyê didwê yanî wextê em çon riyada didwê, riyada didwê hey'a siyasî 22 kes wek nûnerê îtîlafê riyada didwê hazir bûn, nav wa de sê kes nûnerê Encûmana Niştîmanî Kurdî bûn. Wextê hat û hey'a tefawut hat teşkîlkirin sih û şeş kesa, heşt kes hisseta îtîlafê heşt kursî bû. Wek îtîfaqa me bi îtîlafê re çênabê nizba Kurda kêmî sedê sedê 14 ji heşta kursîk ji encûmanê re derdikeve. Îtîsal bi encûmanê re hat kirin û encûmanê nûnerê xwe destnîşan kir ne îtîlafê destnîşan kir. A îtîlafê tehsîl hasil bû. Yanî îtîlafê tenê teswîtek şiklî ser çêbû. Nûnerê encûmanê encûmanê teswît ser kiriye. Ne îtîlafê wekî dibêje em sê nûner bûn, encûmanê got nûnerê me ez û mamoste Fuad Elîko bûn, mamoste Abdulbasit hemû hazir bûn. Wek dî me alîk dî hinek nûnerên encûmanê başqe hazir kiribûn ji ber lîqayek me bi Siûdiyê de em dûre dikevin wê xalê de, mamoste Brahîm, mamoste Fesla. Em ê nûnerê encûmanê Li hundirê îtîlafê de em sê kes bûn. Encûmanê got nûnerê me ê li Hey'a Tefawud de wê Hewas bû. Û Hewas ev du sal e nûnerê encûmanê li Hey'a Tefawud e. Bes bin hisseta kursiyên îtîlafê de. Ev biryar ne li encûmanê vegeraye, ne li hey'a siyasî vegeraye, yanî usûlê usûlê nûnerên îtîlafê hatine danîn hundirê Hey'a Tefawud de yek ji wa usûla nehatiye kirin. Ji ber wê yekê du du mişkilê wê hene. Mişkilek wê yê rêxistinî heye, mişkilek wê yê siyasî heye. Tamam yani yani bi rastî mamoste te jî xuya kir ana wek wek nexşeya tu datîne pêş me. Yanî ev îtîlaf qerar ne qerar, biryar ne ya xwe ye, danûstandin, nikarê alîkariya tiştekî bike, nikarê xwedîtiyê li biryareke xwe ya siyasî yan eskerî li ser erdê bike. Rewşa wê ya siyasî û navdewletî û herêmî û hundirî yanî zor xerab e, gihayî ber deverekê nikare bersiva pirsgirêkên miletê Sûrî bi gişteyî bide. Ev xuya ye, lewhe xuya ye. Mamoste li aliyekî din dixwaze ev îtîlafa heyî dixwaze gelek ewraqa xuliq bike di destê xwe de. Yanî em bêjin wereqek ji destên wê dikeve dixwaze bedaîla ji xwe re peyda bike ji bo bikaribe jiyana xwe berdewam bike. Li aliyê din piştî ew nakokiyên di navbera ENKSê û îtîlafê de çêdibin û derbazî meydana rastî heqîqetê dibe, radibe îtîlaf îstîane dike. bi kesên serbixwe nav miletê Kurd de wek Rabîtat Rabîtat Musteqilîn li Kurd her wiha hinek ji nav lê dibin serokê eşîran nizam çi evaya dixwaze gel û kar dike yani ji me ve tê xuyakirin dixwaze bedîlekî ji ENKSê re bibîne haya we ji vê meselê heye û metirsî heya ku derê heye fermo. Ême yek rojê em natirsin yanî ji mesela wek dibêjê yek wê dewsa me bigire ji ber em wezna xwe jî dizanin û hicmê xwe jî dizanin û em wezna ji xeynî xwe jî dizanin. Ême bi rastî ez dibêjim yanî îro heft laş li hundirê desta danûstandinê de xwezî her laşek ê danûstandinê li her laşek ji wa du nûnerê Kurda li hundirê wê de ba. Hingê wê biba sedem Hebûna Kurd li hundirê Komîta Distûrî de ji bedelê îro a piçûk de tenê ser bar ser milê Encûmana Niştîmanî Kurdî ye, wê biba sedem hebûna Kurd sedê biba 15 û 16 û 20 jî û wê hinekî bar ser me jî sivik bikira. Xwezî her yek xwedî hilwesta Kurdî bê cihê xwe bibîne. Em jê neacizin. Lê ne bi bercewendî û ecindatê kesê bixwazê wek dibêjê nama bidê yê hilgirê pirsa Kurdî, hilgirê wek dibêjê doza netewî a Kurdî. Ême ti nekokî wek min got li cem me nîne û em jê netirsin kît ênin bînin tevlî ew jî yek ji xerqê belkî min gavê cî ji bîr kir min êjmartin çend xerq hatine kirin piştî 2019 heta niha ew jî yek ji xirûqat e gor peymana encûmanê bi îtîlafê re Em ji we re kitêba xirûqata bişînin mamoste wê roman werin der. Belê yek yek ji wê peymanê jî dibêjê hek nûnerê Kurd ew sê nûnerê ji berê hebûn li hundirê îtîlafê de hek kêmî wa hek hinek ji wa hatin dûrxistin ji heqê Encûmana Niştîmanî Kurdî ye zêde bike û nûnerekî Kurd werê derbas bibê vê bi erêkirina Encûmana Niştîmanî Kurdî bê ew jî bê îrada Encûmana Niştîmanî Kurdî bû. Lê li cem me tevlî wê tevlî wê li cem me em hîvî dikin her yekî dibêje ez Kurd im ji dil Kurd bê, ji dil xwedî helwestek Kurdî bê, ji dil berevaniyê li ber pirsa Kurd e bike û ê me em ê piştgird bin ji ware ê berevaniyê li ber pirsa Kurd e bike ew kî bê bila ew bê, navî wî çi bê bila ew bê ji me re ne muhim e lê muhim e çiqasî berevaniyê li ber doza gelê xwe de dike, çiqasê xwedî li mafê miletê xwe derdikeve, ne tenê berdeveke ecindatê ji xeynî xwe pêk tênê, bêguman wextê bibe ew ew rexmana qebûl kirî. Aniha em em li statîka bi kêmasiyên aliyê Kurdî binirin ku wek lîstikvanekî Kurd di hundirê opozisyona Sûriyê de. Taqimê siyasî ew taqimê ku dîplomasiya Kurdî werdigerîne û terceme dike li ser asta herêmî û navnetewî. Tempo îqaa siyaseta Kurdan di wir de gelo hinekî win tê de nabînin qelsî heye ta ev hemî bar dikevin ser milê ENKSê? Baweriyê min de ez eksê wê dibêjim. Ez dibêjim îzbat dibê ENKSê xwedî rol e, xwedî helwest e, ENKSê serê xwe natewînê ji helwestên dijî pirsa pirsa miletê wê re, pirsa wê ya netewî re berevaniyê li ber de dike, hebûna xwe girê dê bi hebûna wekî dibêje pirsa miletê xwe, ji ber wê yekê ew bandorê dibin, ew astengiyên tên pêşiya Encûmana Niştîmanî Kurdî bi gumana min de li siyasetê de û mamoste Înayet tu wekî dibêjê mamoste kêjayî û û û û Tu baş wekî dibêjê dizanê dîroka dîroka welata hemiyê û netewa miletekî wekî dibêjê mafê xwe nûnertiya mafê miletê xwe dike berevaniyê li ber mafê miletê xwe dike bê guman wê astengî werê pêşiya wî lê ew astengiyê tê pêşiya wî baweriyê min de tekîd e. Ew xwedî hilwest e berevaniyê li ber wê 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 gotina xwe wa daxwazê xwe ê li cehdê de dibêjê eynî wê li ciyê dî de jî dibêjê. Pênc tiliyê te hene her pênc tiliyê te bêguman ne wek hev in. Belê. Mamoste di vir de cihê enekesê cihê enekesê li devera cografiya siyasî ku enekesê li ser aniha xwe dibîne di navbera mihawirên dinyayî û herêmî û hundirî de di îtîlafê de û herwiha wek me got danûstandinê xwe li ser asta yekrêziya mala kurdî. Gelek nivîskar yan jî helwest yan jî gotar têne gotin û derdikevin holê dibêjin ku rola kurdan gava însan hinekî bi waqi'ê pragmatî bifikire Dibêjin ku îro hebûna enekesê di vê astê de li ser asta navnetewî û navdewletî îtîrafek navdewletî hatiye pêkirin, hemû dewlet û kes û suferaên dinyayê danûstanê li gel van dikin, Kurdan dibînin. Di rêya vê îtîlafê re Kurd dikarin bêtir doza Kurdî li ser asta dinyayê belav bikin û li aliyê din ser erdê îdara zatî baş erd girtiye, baş hêz çêkiriye, baş ekonomîk temam çêkiriye. Evaya di warê pragmatî de gava însan her du aliya bînê ber hevdu, mejî û aqil û esker û îrade û îdare hemû wê bibe bingehek mezin ji bo pêşeroja Kurdan. Ji vê nezeriyê tu çi dibêjî? Bi gumana min de yanî ez belkî îtîlaf li 2014 2014 li Cinêfa di wê de îtîlaf yek a tenê bû nûnertiya miletê Sûrî dikir li qonaxa danûstandinê a bi rejîmê re bû. Bi riya wê Encûmena Niştîmanî Kurdî bêguman hazir bû ji ber kesek nedihat qebûlkirin hazir bê ji xeynî îtîlafê û bi dawiyê bi rêk bû Encûmana Niştîmanî Kurdî cihê xwe dît û karî wa qonaxa de hazir bibe û danûstandina bike. Ji Cinêv danûstandinên biryarê navdewletî ê hatine standin derheqê Sûrî de ji destpêkê heta îro Encûmana Niştîmanî Kurdî cihê xwe nav de digire. Bêguman li wê de jî em li gelek qonaxên zehmet de derbas bûne, li gelek wekî dibêje danûstandinên zehmet de derbas bûne. Hîn astengîne mezin hene li pêşiya me. Lê bi gumana min de wextê yek nerîn û yek helwesta kurdî destpêkê de heba heta îro bi gumana min de li astê siyasî de jî gavê me wê zêdetir ban û li astê li ser erdê jî bi gumana min de em em belkî em herêmê ji dest çûyê ji dest neçûba. Belê, em xwe nexin mamoste esîrên tiştên kevnî çûyî. Zerara me bûye, zerara bi gelê Kurd bûye, gava însan li ser biaxive wê bi salan û salan li ser biaxive. Lê wek min got di warê pragmatî û meslehî de gelê Kurd ku em bikaribin înqaz me yumkin înqaz bûye. Îro derfet şare li ser we dextê dike, fişarê dike, li ser PYD'ê fişarê dike, ser Îdara Zatî fişarê dike. Bi rastî nema şare'a Kurdî ji vir û pê ve em wek şare, yanî em ne bi navê şare'ê diaxivim, ez bi navê xwe diaxivim û navê Rewşen TV, em fişarê li we dikin, em dixwazin berjewendiya vî gelî, vî miletî, zinar û dar û ber û tiştê me ji di ser mesalih û berjewendiyên we wek partî û rêxistin re ye. Divê hûn ber bi hevdû bên. Wek îro Amerîka jî dixwaze, alem jî dixwaze, herêm jî dixwaze. Ji me re ne muhîm e ku hûn çi dikin, kî dibin serok û kî dibin ne serok. A me ya me ku em dixwazin Kurd bibe xwedî helwest, derfetin dîrokî li ber me ne, îro Cinêv li ber derî ye, gava Kurd bela bela bin wê nikaribin tiştekî peyda bikin. Evaya di ser xwestek û we'ya siyasetmedara re xuya ye. Fermo. Bibore wela dengê te qut bû mamoste Înayet dawiyê pirsa te min seh nekir. Min got min got berjewendiyên şaraa kurdî di ser berjewendiyên hereketê re ye mamoste. Evaya pêdiviyek lazim e ku di aliyê dîplomasî de enekesê di asta navnetewî de di warê dîplomasî de xebatê dike û li aliyê din jî îdara zatî li ser erdê, li ser cografya esker û îdare û pere û petrol û hemû tişt di destê wê de ye. Em dixwazin her du îdare, her du alî bigihên hevdu ji bo bikaribin xwedî li helwest û gotara kurdî di pêşerojê de derkevin. Gava win nekin çi li aliyê we be çi li aliyê PYD'ê be, evaya demekê dîrok rehmetê nade tu kesî. Fermo. Bêguman sedê sed ê min ez mutefqim û ez dibêjim derfetek hatiye. Dîroka Kurda de welatek wek Amerîka yanî em bêjin Kurdê Rojava yan Kurdistana Sûrî de welatek wek Amerîka nehatiye û negotiye wekî dibêje ez ê çavdêr bim, ez ê alîkar bim bi were pêkanîna peymanekî nav we de ji ber hûn bikarin wekî dibêje xwedî hêz bin, xwedî rol bin Sûriya pêşerojê de. Hek vê gavê em bi mesûliyet li ber nesekinin, em tenazulata nekin, bi gumana min de hingê ji mafê miletê me ye yanî tişta tişta wekî dibêjê dikarê bike derheqê me de wek partiyên siyasî ji heqê wî ye û ji mafê wî ye ji ber partiyê siyasî çêbûne ji ber sedemên sereke ê hebûna wa wê çawanê xizmeta bercewendiyê miletê xwe bike û baweriyê me de bercewendiyê miletê me îro li gelek ciya de bercewendiyê wa û bercewendiyên hinek welatê zûlhêz li hevdû gihane hevdû heke em nekarin feydê jê bikin û istismar bikin û cîcî bikin baweriyê min de em ne hêja ne em nûnertiya miletê xwe bikin. Belê, mamoste di van rojên dawî de lêveger û merceya kurdî çêbû. Xwezî tu me têxê ecwaê wê merceyê, çi nakokî hebûn û çawa ew merceyî hate hilbijartin û li ser ningikê vê merceyê çi ne? Çawa hat peydakirin? Yani tenê gotin me bihîstiyê lê em dixwazin têkevin nava wê gotina merceyê û bi çi rengî ye, kirasê wê merceyê çi ye, çawa ne çawa? Fermo. Wela hinek tişt hene mamoste Înayet ji ber ez ne yek ji endamê şanda danûstandinê ew ne ji mafê min e bêguman agahî rex me hene lê ne ji mafê min e gelek Baş e mamoste bibore bibore em dixwazin tu kirasekî li wan agahiya bikê ta em fêm bikin ka çi dibe mamoste. Ez dixwazim hinek tişt yanî li hevkirin çêbûye ew hevkirin wê mercayî ji 40 kesa pêk werê 140 nûnerê encûmanê, 140 nûnerên partiya partiyên niştîmanî wê ji wa bê 10 dimînê yanî 15 encûman in 15 ew partî ne ji wa 15 10 dimînê ew bû sih 10 dimînê pênc Wê bi alîkariya encûmanê ew partiyê siyasî ê ji derveyî encûmanê ne, kesên serbixwe wê têkilî û danûstandin bi wa re bibe ser esasê ew ciyê xwe tê de bibînin û pênc ew partiyên dî jî wê têkiliya bikin ser esasê wekî dibêjê ev beşên mane ji derveyî ji derveyî va danûstandinan e îro û bi taybetî belkî hinekî şaş va rojê borî ser mîdyayê hinekî hat gerandin, hinek partiyên siyasî hatine dûrxistin, bi rastî ne wilo e, rastiya wê ev partî wê ciyê wa hebê li hundirê wê lê vegerê de, ji ber navê ciyê wa nebê, navê kesê serbixwe ciyê wa nebê, hek em bêjin lêveger vê xelk timam ciyê xwe li hundirê wê de bibînê û vê em bikarin ez nabêjim wellahî wê tiştekî profesyonel bê 100% bêguman ne wilo ye teybîniyê belkî ê min û xwe wê li ser hebin û ê te jî wê li ser hebin û ê belkî timamî miletê Kurd li ser hinek xala hebin û ew heqeke jî lê bi gumana min de hek îro em bikarin bêhtirê partiyên siyasî timamî em bikarin hevdû kom bikin li wê lêvegerê de em bikarin hinek dengên wek dibêjê serbixwe em bikarin nêzîk bikin û kom bikin li hundirê wê de pêşe rojê wê hilbijartin hebin û ew hilbijartin wê miletê Kurd bikarê nûnerê xwe destnîşan bike. Kek Hewas, di hundirê van nisbeta heyî de a ku sedî çel bi çelî û te jî anî ziman ku hin partî hene li dervayî prosesa siyasî ne aniha. Gelo meriv fêm dike ku du lîstikvan hene sereke dixwazin wan partiyên li dervayî vê prosesê di dem û rewş û zemenê xweş de li gorî wan weke çawa tîmên sporê hene hakim, hekemdar di dema ji wî re lazim lîstikvanekî tîne û dixe nav tîma xwe. Yanî tê xuyakirin ku heya û ew nisbeta heyî a ku 20% li derve, ew hemû her du layanên Kurd dixwazin li gorî berjewendiyên xwe yî rêxistinî wan her du nisbeta jî bi kar bînin. Metirsiya şer'a Kurdî ji vê heye, haya we ji vê hebe. Yek ji mafê şare ye wextê metirsî jî hebê. Ê min biriya cenabê te û kenalê we ez dibêjim spasî ji miletê me teva re û partiyê siyasî. Ê bênfirayî dane heta wek dibêjê ev lihevkirin çêbê û ê piştgirtinê dikin heta ev lihevkirin çêbê ciyê rêzgirtinê ye. Ê me baweriyê min ê kesayetî ez tim dibêjim hek em dijî iqsaê sekinîne nabê em xwedî rol bin li iqsaa kesekî de. Vê rola me tim û tim giranî bê ser esasê em xelkê hemiyê bêxin şirîk li pêşeroja pêşeroja rewşa kurdî giştî û taybet û rewşa Sûrî de vê em bikarin wekî dibêjê bi erênî nêzîkî cehda xwe bibin, nêzîkî miletê xwe bibin. Ew rexin baweriyê me de em pê zengîn bibin. Rexnê tên li warê xwe ê siyasî de ê wekî dibêjê xwedî hilwest. Hinek rexin tên kirin bi rastî nerexnin, bêhtir girêdaye ez ezîtiyê kesayetî ne, ez ezîtiyê hizbîtî ne. Ev baweriyê me de berjewendiyê û xizmeta de. Ez ezîtiyê rexmên siyasî ew gereke em bibin û em ser ava kin û em têxin xizmet û berjewendiya miletê xwe de. Mamoste Hewas Egîd ew nisbeta heyî ez ne pêre bûm mamoste Înayet ew teşbîha wek dileystvan û kengê bi vê yekî bînê newlo e ew etrafê mane ji derve ez ez hinekî nav bikim partiya Wehdê û partiya Pêşvero li destpêkê de nekokiyê wa bi rêvebiriya xweser re nebûn û nekokiyê wa bi Encûmana Niştîmanî Kurdî re jî nebûn. Gelo ma çima gava wisa derbasî nava PYD'ê nebûn yan derbasî nava îdara zatî nebûn û gel partiyên Kurdî xebat nekirin di bin manşêteke yekgirtî xebat nekirin. Çima ew jî derbas nebûn dema PYD'ê ew nav Wek agahiyê rexme hene, wek agahiyê rexme hene, ji wa hatibû xwestin derbas bibin, lê ewa qebûl nekiribû, xwestibûn bimînin serê xwe, tenê bimînin. Destpêka wê de ji wa hatibû xwestin, ji eleqel ji terefekî ji wa hatibû xwestin ew tevlî va danûstandina bin ê wa wa xwestibû bimînin dûr û gotibûn ev nekokî hene nabêna we de ne ê me îşê me jê neketiye kengî hûn wa nekokiya çareser bikin nabêna xwe de em ê piştgir bin ji we re û yanî baweriyê min de ev tiştên va di roja de çêbû bêhtir serkirdê her du partiya dixwazin hinek tişt ji hevalê xwe re ji cehda kurdî re zelal bikin. Baş e, di vir de nuqtek hesas be. Di vê lîstikvaniya heyî de mamoste helwesta wan her du partiyan gelê wek temaşekar in yan jî wek kesên aktîvîst in, wek kesên çalakvan ne dixwazin derbas bin. Yanî niyet gava ana tu dibêjê derî vekirî ye û tu dibêjê em hewl didin ku pêşerojê de cihê her kesekî her partiyekî tê de zelal bi û hebe. Gelo ewana dilxwazî ji aliyê wan her du partiyan de jî heye yan tune ye? Gumana min de niha dixwazin û ez dibêjim tesrîhek wayî hevbeş jî hebû li vî alî de daxwaza wa diyar bû ew dibêjin em yanî bi mana qebûl nakin dûr bikevin û em jî qebûl nakin ew dûr bikevin bêguman em qebûl nakin ew dûr bikevin û em ê hemî hewldanê xwe bikin ser esasê ew beşek bin her yek ji wa xwe nêzîkî kûdê dibînê ew Bi wî ve girêdaye. Tawiyê ew jî dikare ji xwe re xiyara xwe tehdîd bike. Dibînê nêzîkî helwesta encûmanê ye ser çava, dibînê nêzîkî helwesta partiyên dî û rêvebiriyê ne ser çava. Yani mamoste bi rastî dema hûn diaxivin û em mîvanan tînin ji aliyan bi rastî însan geşbîn dibe û kêfxweş dibe. Em jî bi hêviya wê yekê ne ku di navbera heme layanên Kurdî de, aliyên Kurdî de, civaka Kurdî de, partî û rêxistinên Kurdî de ew gotina bi yanê girî dayî û gotina wellahî siyaseteke çewt dimeşîne û emîl û nizam çi elhamdulillah inşallah em ji vê gotinê xilas bûbin û em derbazî qonaxeke di bibin. Ji ber ku însan bi rastî gava hema ji doh û paşta here wê rastî malwêraniyên mezin were. Bi kêmasî ji vir û pê ve dilgeşî û dilxwazî hebe, em dixwazin wê ji te bibîsin. Yanî gav loma ez li ser helwesta her du partiyan dixwazim nas bikim. Ê min ez dibînim her du partî du partiyên wekî dibêjê ez wek kesayetî rêzê li wa digirim. Du partiyê rewşek wa û wekî dibêjê dirêj û rolek wa yî dirêj hene. Taybîniyê me bêguman ser siyaseta hevdû heye, nerînê cida cida ê siyasî hene, li gelek ciya de em ne wek hevdû fikirîne û ew jî normal e bi gumana min de mesela em ne wek hev bifikirin hinek alî de. Lê a herî esas. Ez dibêjim îro li mejiyê Kurd bi giştî de ew siyaseta em bikarin xwedî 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 ramanê dûrxistina beşekî bin yan partîk siyasî bin yan kesayetîk bin ez dibêjim ew hinekî paş de maye. Partiyên siyasî tev dixwazin wekî dibêjê şirîkatîk hevbeş hebê. Şirîkatiya hevbeş ez niha werim derbaz bibin hinek xal bile hinek taybîniyê min û xwe hene Li rengê wek dibêjê vê rêvebiriya dibê yan rengê danûstandinê em bikin rêvebiriyê de hek hek werê fêmkirin ser esasê wela ka çawa em ê îdarekî li hevdû beş hevbeş bikin bi rastî karîsek e û û gerek e em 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 gelkî mesûliyet ser wê meselê bisekinin çîrok ne çîroka hevbeşkirina îdara muesesekî ye. Ew ê wilo fikirê xwe gelkî şaş. Baş e mamoste gava gava ne wisa be piştî nûnerê Amerîka vegerî Amerîka hinekî sistayî û yanê wek pauze yanê wek navberekê kete mufawedatên danûstandên di navbera îdara zatî û ENKSê de. Îro bi hatina James Jeffrey careke din ji herêmê re û taybet ji Kurdistanê îro em dibînin careke din bêhnvedana heyî îro gengeşî careke din ketiye danûstandinê. Xuya ye yanî rola lîstikvanê Amerîkî bi rastî li ser erdê zor xort e. Bêguman yanî tê bîra min wextê em çûn Parîsê jî bi zelalî jî me hingê jî got yanî hek welatên welatê yekîtiya welatê Amerîka Amerîkî wî wextî de me ji Fransiya re jî got hek ew rolekî aktîv neleyîzin bi rastî gelek zehmetî hene. Yanî tiştek neveşartiye. Nebawerîk nav me de hatibû peydakirin li aliyê xwe nerînên siyasî de li alîkî li aliyê karê li ser erdê dibe li alîkî dî. Ew ew nebawerî hinekî bi hacet e wekî dibêjê hêzekî xwedî rol, aktîv bê, li ser erdê bê, çavdêr bê heta em bikarin hinekî wê baweriyê ew ew çavdêriyê bike heta wê baweriyê ava bike. Bêguman hebûna Amerîka zeximbûnekî mezin didê va danûstandina, hebûna Amerîka rehetîkî didê berdewamî û pêşveçûna va danûstandina. Belê mamoste sîwana ku PYD bi rê ve dibe, sîwana pkk, ew sîwan gelo heya çi deverê wîn ê bikaribin îstîfadê ji hebûn û hazirî û amadeyiya lîstikvanên Amerîkî li herêmê bibînin. Îro Amerîka û dewletên dî û gelek lîstikvanên herêmî jî hene dixwazin hinekî ev sîwana han ev ev destegirtina heyî ji aliyê pkk ve dixwazin hinekî sistahî têkeve meselê bikaribin danûstandin yanî bi zelalî dixwazin rola pkk li ser vê qut bikin û berî vê jî çend hefteyekê me gelek nûnerên pkk ji çiya diaxivîn di ragihandina xwe de însan rastî zehmetiyan dihat. Wan jî dixwest ku teyarê heyê ê ku hişk ê ku li hembera ENKSê yan deverên dî yan kesên dî bi kar bîne. Ev heya çi deverê wê pkk ev sîwana heyî wê nebe zehmet û zordar li hember van danûstandin? Ême danûstandinê me em zelal dibêjin, em eşkere dibêjin, ji her kesekî re jî em dibêjin, em danûstandina dikin ser esasê taybetmendiya Kurdê Kurdistana Sûrî. Ser wê bingehê em danûstandina dikin. Bingeha rola kîjan parçe ê partiyên Kurdistanî dî ême wekî dibêjê em nabînin wê têkevê xizmeta Kurdistana Sûrî de. Ême em dibînin bercewendiyê me wek Kurdê Sûrî em bikarin hev dûre peymana çêkin, em bikarin hev bikin, em bikarin xwedî yek nerîna siyasî xwedî yek helwesta siyasî bê. Destwerdana parçên dî ê Kurdistanê nav me de, baweriyê me de wê nekeve xizmeta me de. Bêguman bingehek me û lêvegerek me yî Kurdistanî em hemû dizanin me heye, dilê me de em dixwazin Kurdistanek serbixwe hebe, bes gelo mumkin e li vî wextî û vî zarfî de hûn dizanin zehmetiyê wê û astengiyê wê çiqas in. Ji ber wê yekê ji ber wê yekê vê her yek ji me bi rêzgirtinê bi taybetmendiya êdî bigire. Hek em rêzgirtinê bi taybetmendiya hevdû negirin, bi gumana me de em ê bibin sedem têkçûna têkçûna wekî dibêjê me teva bi hev re. Tê bîra min gelek civatê bi cenabê Serok Berzanî re wextê dixwest wek û çavdêrî jî li ser wa peymanê me ê bi hev re dikirin, got hûn li hevdû bikin. û tiştê hûn hevdû bikin em ê piştgirtinê ji we re bikin. Hêviyê me ji biraderên me yî partiyên dî yan etrafên dî ê Kurdistanî re hemû xwedî vê helwestê bin, xwedî vî rolî bin, ne destwerdanê taybetmendiyê me û bibin sebet sedemên nekokiya nav me de. Belê mamoste li gorî agahiyên li ber destê me hene yan jî nûçeyên dawiyê gihane ber destê me dibêjin ku lîstikvanê Amerîkî li herêmê dixwaze Kurda bi rastî ber bi hevdû bîne û fişareke mezin li ser her du aliya dide û bi taybet jî li ser ENKSê. Li gorî agahiyên ji me re hatin û wisa dibêjin heya çi deverê rast e nizam dibêje ku Amerîka dibêje ENKSê win û îdara zatî divê win li hevdû bikin. Yanî la mekane li li elfeşel wê dixwaz ji we re dibêje û dibêje ka win li hevdû bikin îmze bikin li ser manşetên mezin horguliyên meseleyên biçûk wînê radestî pêşeroja dî bikin. Ev tişt heya ku derê rast e? Belkî tiştek cara ewil e ser ragihandinê wê derkeve ez ê ji te re bêjim yanî li û şevana ve jî. Cara destpêka James Jeffrey hat teyînkirin wek nûnerê Amerîka, nûnerê serokê Amerîka li ber doza Sûrî de. Piştî wê eyn gumana min de heyv û nîvê, kêmî heyv û nîvê. Têkilîne baş wek dibêjin çêbûn, hevdîtinek çêbû. Me xwest hevdîtinek me taybet çêbê. Taban ew hevdîtin li Tirkiyê çêbû ya ewil. Me xwest hevdîtinek taybet li Erbîlê çêbû. Bi rastî civatek taybet bi Encûmana Niştîmanî Kurdî re li Erbîlê çêbû. Pênc nûnerê Encûmana Niştîmanî Kurdî hazir bû, ez jî yek ji wan kesên nêv de hazir. Me hingê bi firehî ev mesela munaqeşe kir. Yanî ew mesela belkî me ev got ew mesela enu fişarê ser encûmanê dike. Wê fişara ser encûmanê fişara me siyasî ye bêguman her kes dizane. Ji ber ne piştgirtina me leşkerî heye û ne piştgirtina me madî heye û ne li tu alî de heye yanî nisbetê Amerîka. Amerîka îro bi hacete fişarê ser ê piştgirtina wa dike li ser erdê li warê leşkerî de, li warê îdarî de, li warê pera de. Yani mamoste em fêm bikin ku em fêm bikin ku Amerîka piştgiriya îdara zatî dike piştgiriya we nake? Na, ne wilo e siyasî de bêguma ez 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 siyasî de Amerîkana belkî li gelek asta de heta îro piştgirtin li warê nav opozisyonê de, nav rewşa siyasî de piştgirtin girtiye heta taliyê. Lê fişar ez a fişarê dibêjim. Ji ber gelek tişt hene ê daxwaz cîcî bibê ne li cem Encûmana Niştîmanî Kurdî ne. Yanî mesailê eşkalî li ser heyî ne li cem encûmanê ne. Ew mesailê eşkalî. Yani em fêm bikin mamoste em nexwazin lîstik hebe. Em fêm bikin Amerîka fişarê li we dike yan nake? Amerîka bêguman bêguman Amerîka bi cidiyet derbas bûye daxwaz dike ji me jî û rêvebiriya xweser jî ser esasê ev peyman cîcî bibe û em bikarin zûtirîn wext de hev re bigên peymanekî. Belê mamoste ragihandina Amerîkî berî vê û gelek manşet di hundirê rojnamegeriya Amerîkî de hatin nivîsandin jî ku dibêjin Qeyser qanûna Qeyser a ku dorpêçkirin û ambargoyê hatiye ser Sûriyê di warê îqtîsadî de warê ekonomî de bêhtir dibê di bingeha xwe de yanî qanûneke siyasî ye. Îro jî berî vê bi demekê em li gel hin kesên Humsî axivîn mamoste wek tecrîbe bi rastî gotin me ku li Humsê ku însan tabûr sekinîne, tabûrên bi sedan bi sedan bi sedan însan sekinîne heya du litro benzîn were bigire jê re du roj û sê roj û şar roj lazim in. Îro wek wereqên di destên Kurdan de. Îro Welîd El Muelim axaftinên wisa qelew dike û Kurd li devera dî berhevhatina mala Kurdî çêdibe. Kurd dikarin di mesaîlên ekonomî de bi qirka nîzama Sûrî bigirin, dikarin ji wan re bêjin binir yekîtiya me wê li ser serê we hemiya çêbibe, tu bikin neke yekîtiya Kurda divê çêbibe. Divê Kurd bi rastî întîljînsiya Kurdî di warê ekonomî û siyasî de jî berhevdû were. Ne tenê di rewşa bîrokratî û hizbî de em berhevdû werin. Divê ev hala îqtisadî jî hûn di ber çavê xwe re bigirin. Yekrêziya mala Kurdî, yekrêziya hundirê mala Kurdî, yekîtiya helwesta netewî û ekonomiya li herêmê heye dikare li ser masê gelek tiştê giran bike. Bêguman yekrêziya Kurd, yekhelwesta wî, hebûna avakirina sîstemekî bibê nimûne. Ji pêşeroja Sûrî û rêvebirina hemû deverê Sûrî bi taybetî em wek Encûmanên Niştîmanî Kurdî û lihevkirina siyasî a navbêna me û wa de jî em dibêjin vê Sûriyek nenavendî werê avakirin. Ew Sûriya navendî vê hemî şert û mercê wê ewil em li devera xwe de pêk bînin û em bikarin rehetîkî rex kêmnetewên li hundirê devera xwe de çêkin. Û em bikarin li warê aborî de jî nenavendiya aborî jî vê em bikarin cîcî bikin. Yanî ew nenavendiya aborî hek em nekarin cîcî bikin li hundirê deverê xwe de bêguman em ê nimûnek şaş û çewt em ê bidin tevayî xelkê Sûrî. Ji mafê xelkê Sûrî hemiyê ye tiştê wekî dibêjê li hundirê devera de heyî şirîk bin tê de lê beşek ji wê vê bimîne hundirê wa devera de û ew dever bikarin bibe sedemê avakirina wa devera li bin şert û mercê nenavendiyê de û nehêlê ew dever bimînin menatiq namiyê wek ji berê hûn dizanin çiqasê wekî dibêjê herêmên me û deverên me man deverê paşdemayî û arîkarî pê de nehat kirin. Lê bi gumana min de ev hacetî tecribek ye. Ev hacetî ev hacetî kesên porspor in va mesela rê ve bibin. Yanî mixabin û ev bi rastî em ê rojê pêş de jî baweriyê min de em ê têkevin hinek va zehmetiya de. Ez bi siyasetê de mijûl im, ez karê siyasî dikim, ez serkirde me li partîk siyasî de û ez dibêjim wela ka bilanê ez ez mudîrê mudîrê siha bim. Yaxê ez ne diktor im, çi îşê min siha ketiye? Ez tiştekî ji diktoriyê fêm nakim. Çi îşê min siha ketiye? Vê ez rê bidim kesê pospor ew cihê xwe bibînê, sîstemekî nenavendî bi rast teknokrat were avakirin, xelkê deverê Xelkê pospor bikarin vê deverê rêve bin. Li warê siyasî de karê me em bikarin wekî dibêjê kar bikin lê li warê dî de em bikarin nimûnek taybet bidin. Em dêna xwe bidinê li newqa me de Kurdistana Iraqê he û Iraq he. Tu çê Kurdistana Iraqê nimûnek cuda ye. Tu çê Kurdistanê derdikevê tu digihê bajarekî dî ê Iraqê tu dibînê ew bajar tu weke û tu ji dewletekî derbas bûyî dewletek dî. Gelo em dikarin vê tecrübeyê isbat bikin li hundirê herêmê xwe de? Belê. Mamoste em ber ve dawiya programê de diçin ez dixwazim yanî cara bê em mamoste Hewas Egîd bikin mîvanê xwe. Em ê bi rastî gotinên yekrêziya mala kurdî jî bibîsin, berhevatina mala kurdî, yek helwesta mala kurdî bi berve deriyê Cinêvê ve biçe. Em ê vê gotinê ji we bibîsin yan na? Ez dibêjim tu li têkilî û danûstandinê bi Hewas Egîd re 2012 û 11 tu lê vegerê heta îro Hewas Egîd tim û tim xwedî helwesta yekrêziya mala kurdî ye. û wê berevaniyê jî li ber de bike. Mesele ne şexsî mamoste na qesda min li ser yekrêziya partiyên Kurdî bi gişteyî ji ber ku îro dema Cinêv dema Cinêv li gorî biryara tê standin ku Sûriye bi berve çareseriyeke siyasî ve diçe divê lîstikvanê Kurd haydar û hazir û amade bin mebesta me ev e yanî di rojên Pêşî de îro lîstikvanên Amerîkî û Rûsî û nîzam bi xwe di hundirê Qamişlo de li devera Rojhilatî Firatê Amerîka heye, Kurd hene, PYD heye, ENKS heye, Rûsya heye, hemû partî û eşaîrên Ereb hene, Suryan hene, Aşûrî hene, Ermen hene, Tirkmen hene evana ev xarîta hanî heyî em dibêjin gelo Kurd heya çi deverê amade ye ji bo bikaribe ew jî şerîkdarê qerara Umma Muttehîdê be û pêşeroja Sûriyê tê de para wî hebe. Fermo. Bêguman wek min got ji Cinêfa Cinêfa dua heta niha Encûman Niştîmanî Kurdî hazir e. Em li rewşê gelek xirab li mesela çareserkirina siyasî de em derbas bûne. 2015 min got nerîna London hat nerînekî gelkî xirab bû. Me wek Encûmana Niştîmanî Kurdî kar û xebat kir heta Mu'temerê Riyadî di do hat darxistin. Mu'temerê Riyadî di do ez wek nûnerê Encûmana Niştîmanî Kurdî em neçûn hazir nebûn heta miswedda daxuyaniya a Riyad di do û Hey'a Tefawut îro kar ser dike me nedanî û me erêkirina Encûmana Niştîmanî Kurdî li ser cîcî nekir. Li tê de pênc xalê girêdayî mesela Kurd ve derbas bûn. Û ew li Cinêfa 80 de me radestî UN kiriye, dîmistora kiriye, ji xalê Mebad ane. Mebad ê niha wek dibêje giftûgo li ser nasnama Sûrî a giştî tê kirin. Ew ne tenê ma nerîna Encûmana Niştîmanî Kurdî. Bû nerîna heft beşên opozisyonê bin siha desteya danûstandinê de. Em bêguman hewldanê zêdetir dikin. Ez vegerim pirsa te a sereke, hîviyê me ew in em bikarin cara werê bi rastî mêvanê te bin bi yek helwest, bi yek nerîn, bi yek bi yek bi yek bi rastî êş û azar bê ecende û berjewendiyê ezîzîtî ê kesayetî û ê hizbîtî û ê ê wekî dibêje alî aliyên siyasî cida cida tinê berjewendiya me ew bê cîcîkirina mafê miletê me li hundirê Kurdistana Sûrî. Destê te sax bin mamoste ez ê pirsa dawî bikim pirsek her wiha wek avantaj hatiye me li ser nisbeta ku partiyan di hundirê li hev hatinê û li hundirê lê vegerê çel bi çelî û nisbeta kesên serbixwe gelo tecriba kesên serbixwe ez yek ji wan im bi rastî zor û zehmet û û tal e li gel we jî li gel PYD'ê jî bi rastî tecriba me ne ku li dij e lê ku tecriba kesên serbixwe li dej li gel hereka siyasî tecribek giran e. Heya çi deverê heya çi yanê sînorî em dikarin gerantora vê meselê bikin bi rastî gerek kesên serbixwe bibin şahidê bûyerên dîrokî wek gelê Kurd îro tiştê dibin nav gelê Kurd de. Ew kesê serbixwe dikare xwe di tiştê wisa de di van manşetên mezin de xwe bibîne yan nebîne. Ez ê ji te re tecrîbek xwe bêjim mamoste Înayet. Ez 2012 de em serokatiya encûmanek xwecihî herêma Girkêlekê dikir. 44 gund me ve girêdayî bûn. Di nahiye me ve girêdayî bûn. Bi rastî em derbas bûn her gundekî me hilbijartinê kesê serbixwe bi rengekî zelal çêkir. Ez nabijim te destwerdanên partiyê siyasî tê de nebû. Bêguman destwerdan hebû. Lê ew nimûne baştirîn nimûne bû seranserî Kurdistana Sûrî de hat çêkirin û ser bingeha wê hinek nûnerê we hatin hilbijartin û çon Encûmana Niştîmanî Kurdî. Kêmayê wê hebû, qelsbûna wê hebû. Gumana min de îro em ne li rewşekî gelkî normal de ne. Em bêjin wela tişta tu dixwazê û ez dizanim baş pirsa te ez fêm dikim û tê digihim ji ber zehmetiya em baş tê re derbas bûne. Bi rastî kes ne serbixwe rola xwe wek kes ne serbixwe bikarin bileyzin. Li wan bên sekinandin wek kes ne serbixwe bê wekî dibêjê partiyên siyasî her yek li aliyê xwe de û berjewendiyê xwe yê hizbî de bikişînê. Hêviyê me ew e em bigihên wê. Lê gumana min de qonaxa ewil de gelkî zehmet e. Qonaxa didwê de jî wê hinekî sistir bibe. Qonaxa siyê de ez hîvî me miletê me wê bigihên wî astê bikarin nûnerê xwe bi rastî derxin û nûner wextê ji nav milet hatin ew nûner bêguman wê xwedî deng bê, wê xwedî rol bê û kesek nikarê jê derbas bê û tesîra partiyê siyasî bi gumana min de hingê wê kêm bê li ser kesê serbixwe, ji ber ew kesê serbixwe wê bi dengê milet werê, wê ne bi dengê partiyê siyasî werê. Belê birêz Hewas Egîd gotina te ya dawî ez ê bigirim û ez ê xatir ji te bixwazim fermo temaşevanên me heya vê kêlîkê bi rastî bi sedan û sedan pirs jî hatin kirin lê hinava wan pirsan naveroka wan pirsan min ji temaşevanan re min hûnand û min meyand û radestî te kir ez ê gotina dawî ji te bigirim û xatirê xwe ji te bixwazim fermo. Rêz û silav, spas ji te û ji temaşevana teva re. Ji serê wa de ê gotinek nexweş nivîsî, spasî ji wî re û spasî ji her kesekî wekî dibêjê pirsek siyasî kirî, rexnek kirî cihê rêzgirtinê ye. Hîviyê me em wek miletê Kurd hîvî ez hîvî dikim em hinekî bikarin ji vê qonaxê û ji enternêt û olemê û meselê ragihandinê em bikarin feydê jê bikin, em têxin xizmeta berjewendiyê miletê xwe de, em bikarin rexnê siyasî ji dil bikin, em fedî nekin ji nûnerên partiyê siyasî, em em pirsa me pirsa me bila nê girêdayî bê bi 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 mafê miletê me û berevanî li ber berjewendiyê miletê me re. Ne girêdayî bê meselê kesayetî, ez tiştekî belkî derfet e biriya kenalê we ez bêjim. Li heyata xwe de yekî belkî gotinek nexweş ji min re yan ji dê û bavê min re li heyata civakî de negotiye. Li rewşa siyasî de me ew jî seht kirin. Ez ez lêborînê ji dê û bavê xwe dixwazim û ez hêvî me her kes wekî dibêjê. Berpirsyarî, bi exlaq nêzîkî mesela siyasî û daxwaz û hilwestê siyasî bibin û dîsa Belê birêz Hewas Egîd em jî spasiya te dikin bi navê kar û karmendiyên bi me re kar dikin em spasiya te dikin dilferehiya te cihê rêz û hirmetê ye îbara te bimînê bi xêr û xweşî spas ji bo te. Spas spas. Belê temaşevanên hêja her wiha birêz Hewas Egîd li gel me bû nûnerê ENKS'ê di desteya bilind ya dan û istandinê di hundirê opozisyona Sûriyê de û her wiha nûnerê Hereket Îslah El Kurdî li Sûriyê birêz Hewas Egîd gelek bi berfirehî axaftin ji we re radest kir û diyar kir û nîşan kir. Em jî spasiya we hemiya dikin ew kesên nivîsandine naveroka hin komenta min dixwendin min radestî birêz Hewas Egîd dikir. Her wiha bi sedan jî komente û gotin û prîvat tiştê hatî nivîsandin jî me hewl dan naveroka wan hêvanên wan gotinan pirs û pirsyariyên we temaşevanên hêja ez radestî birêz siyasetmedarê Kurd Hewas Egîd bikim. Dîsa carek de wek min got ez ê lêborînê bixwazim ji ber ku em hinekî di destpêkê de bi derengî ketin. Mala we ava, êvara we bimîne bi xêr û xweşî, her şad û bextewar bin. Rewşen TV ji we hez dike bi pişkîşa Eyne Dîko gelekî spas. Êvar xweş. Narine, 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 şekere şirine bermal yamen.